پشتی ئارمانجکردنا ئەمریکا و فرانسا و بریتانیا ji hin baragehên rejima Sûriyê, İsraîl hoşyariya hebûna milîsên Îranê li Sûriyê da û got ew nahêlin Îranê li Sûriyê bimîne û ew ê li dijî Îranê di operasyonên xwe de li Sûriyê berdewam bin. Ji ber ku wek ew dibêje hebûna Îranê li Sûriyê metirsiyê li ser ewlekariya sînûra xwe çê dike. Piştî armançkirina firokxaneya Tîfûr li Sûriyê ku di encam de 7 Îranî hatin kuştin, îro du wezîrên İsraîlê tekez kirin ku ew li dijî Îranê di operasyonên xwe de li Sûriyê berdewam bin. Wezîrê Ewlekariya Navxweyiya İsraîlê Gilad Erdan ragihand. Ji ber ku hebûna Îranê metirsiyê li ser ewlekariya İsraîlê çê dike, ew ê li dijî Îranê berdewamiyê li operasyonên xwe bînin û her baregeh leşkeriya Îranê li Sûriyê wê were armançkirin. Ji aliyê xwe ve Wezîrê Xwendin û Fêrkirinê yê İsraîlê Neftalî Bînît da zanîn ku ji mafê İsraîlê baregehên Îranê armanc bike û ew nahêlin Îran di Sûriyê de xwe bicih bike û ew naxwazin sînûrê Bakurê İsraîlê bibe qadeke vekirî ji Başar Esed re. Sûriye û Îranê İsraîl tûmet kir ku bi armançkirina firokxaneya Tîfûr rabûye, lê ew yek ji aliyê İsraîlê hat redkirin û ragihand ku wan Tîfûr li parêzgeha Hemsê armanc nekiriye. Di çarçoveya salên borî de û bi taybet ji destpêka krîza Sûriyê û bi dehan car İsraîl baregehên rejima Sûriyê armanc kiriye û her car rejima Sûriyê radikîne ku ew ê bêdeng nemînin, bê ku tu bersif were dayîn.